Piştî navbereke Kurd dîsa em bi hevranê di vê beşê de jî em ê piştekî li ser rojhilata navîn û pêşketinên dawiyên li Başûrê Kurdistanê gera tombarak û mijarên bi vê vegirê de em ê ser wê nîqaş bikin. Duh gelek hevdîtinê girîng hate kirin li Başûrê Kurdistanê pir di şibiya dema şerê Rojava jî ji ber çi di şibiyayê dema 29 meha yekê ku li Başûrê Kurdistanê dîsa tedê divê şer û pevçûnê de civîn hate kirin li gel tombarak leşker jî hebûn. Tevî leşkera û tevî Serokkomarê Başûrê Kurdistanê Barzanî Neçirvan Barzanî civîneke wisa dîmenê wê di mêjiyê medemayê. Do jî heman tişt hebû ev piçekî bala mirov dikişînî yani gelo çima tombarak dikare bi serê xwe jî civînê bike lê ne wisa bû hemû leşker jî dorayî bûn. Çerçiyê rojhilata navîn tombarak berî ku were Başûrê Kurdistanê wek hûn dizanin bi Hakan Fidan ra her wisa bi şervanî ra civîn çêkir li Sûriyê kir û pişt ra şehbanî ra çêkir şûn de hate Başûrê Kurdistanê. Li vir em dibînin ku hinek tişt têne kirin. Yani hinek xuyan e hinek şolî ne lê hinek gav têne kirin. Ev civîn jî pir têne kirin. Ev serdan jî têne kirin. Lê tiştekî balkêş hebû divê civînê de dîsa mazlûm ev de jî cêgirt. û bi awayekî eşkere jî li ber raya giştî dîmen jî hate belavkirin. Bi te çi dibe li rojhilata navîn yan jî li Başûrê Kurdistanê çi dibe Suat? Yani arrast yani bağımın gerem ervenekî li politikaya Amerika û İsrailê em ewke mêzekel lê en navendî mêze bike. Yani merv bas zane yani em bijin serdema din da jî dema ku Trump desthilatdar bû em bijin ji polîtikayên beriya xwe cudattir hinekî polîtika rojhilata navîn bi taybetî jî li Rojava û li Sûriye û li Iraqê û li Tirkiye me dikare bije meşan. Yani ji wî alî ve ez bi xwe ewkê nebawerim. Yani ez nabêjim em bêjin polîtikaya aniha temsîlkariya polîtikaya Amerîkaya a navendî tombara ku Trump dikin. Ez bi xwe nedivê baweriyê dame. Yani tiştê ku tombarak dibêje û tiştê ku Trump dibêje û tiştê ku tên kirin tu wan di berhev yani arrast izaha henekî tişta lewkê dimîne gelekî qels dibîne meriv nikare tu gotin jê ra bêje tişt bêje yani li aliyekî tombarak rokiya wa dibêje rokî hawakî din dibêje Trump dîsa bi wî hawayê rokî bi wî hawa dibêje rokî bi wî hawayê dibêje lê aniha meriv tiştekî dikare bêje tombarak ji evkê cihêtir a ji Trump cihêtir yani Trump her roj gotinê xwe diguherîn lê tombarak heya nû çi got pêk aniya tiştekî wisa jê heye. Yani goz mesela goz Rojava goz federasyonê naxwazim. Baş e federasyonê naxwaze. Wisa jî kir. Tamam naxwaze. Entegrasyonê goz dixwazim entegrasyon dimeşe. Dena hinekî tiş ne mümkün e. Yani em bêjin statuya destkeftiyên Kurda bi taybetî ji mijara Kurda da ez bêjim. Tenê mesela Kurda jî nîne rojhilata navîn li Iraqê jî li Sûriye jî û li em bêjin belkî ji neha pêva li Îranê jî gelê ku hetanî aniha em bêjin di binê desthilatdariyên navendî da ku hatine pelçiqandin em bêjin îro nefesek sendine bi taybetî jî li Sûriye bî hawayê em bêjin Kurd nefesekî sendin Durziya nefesekî sendin rewşa ewka meriv hinekî dikare bêje cudatre rewş Elewiyên wê derê cihêtire çünkü berê desthilatdarî destê wan de bû niha ji destê wan çiyan her rewşa wan hinekî xeteriyê daye. Tu mazlûm evdê ev yeka got ji bo Sûriyê encama hevdîtinê parvekir bi raya giştî ra got ku me li ser entegrasyonê û li ser Kurd çawa dikarin di hemû dezgehên dewletê da cih xwe bigirin nûneriya xwe bikin li ser wê me guftego kir. Bi te li Sûriyê Kurdê karibin di hemû dem û dezgehên dewletê da cih bigirin û tombarak
gelo ve diplomasiye dimeşinin. Yani rast mesela erihnek gotin tom barakanem bejin jibuna Türkiye'de beje braweki evkebe veki Osmanlı. Diktatörya bu. Veki diktatörya be hatta bir demokrasi ne mümkün falan. Yani yani rast da asla diplomasiye da yani تجاهن ko ana tom barak u Trump revebriye Trump بكارتينه da asla diplomasi da hatta ni ana tükestiştim bu havayını karabeje yani rast buna çend velatin roşelata navin tbeji wala demokrasi buna vezede yani baba çımaş buna mezede yani çımaş buna roşelata navin zede Hamid Bozastan mamuste ekdübe ekograsi yani yek kesi revebriye yek kesi yani faşizmi vedatir dve yek kesi çımatış yek dbeju dıkı tu bxo الولايات خوش پنجی ولات پنجی دولت جدا کو مجلس وان جدا نه کو پارلمان وان جدایه ام بجن اکوام ریواد به جدایه حتی هزین نافخویی آسایش جدایه لامریکا herkes جدا چما تناخوازی ویا روجلات ناوین به و تشتک روجلات ناوین انا هم بجن تشتکیه به تایبتیج العراق و سوریه تشتکیه تو بجن ولا بر دولت ناوندی هبه لی اما پیکاتجی هبن پیکات و چه هبن پناسناک yani او PKT کو ام بجن تنابج ولا برا PKT وکی شرط مرجم بری دابن کردن باشور وکی 30 سال بری 40 سال بری بن کردن روجاوا برا وکی 20 سال بری بن وکی 15 سال ستاتو هم بی های بتوی جنابجی اما hat راست تجبنا ستاتو وان تشتکی او جنابجی تشتکی شمبرج نابجی جبروي هواي يعني از الراست يعني إزاها أوكي إزاها كرنين ترامب و توم باراك قوتنين وان كرنين وان داخوازي وان از أوكي هناكي فكاري من هنا هناكي قماني من هنا يعني نزلالية كي هي مرم نكره راست تشتكي بيجي تشتكي عم بيجن جبونا عراقي دبيجن أو هزن تشيك داري هنا شيء تمام يعني هزن تشيك داري شيء عم بيجن لتجي خود بينن وكي تجي قالك كوم هنا قالك هزن تشيك داري دنجي هنا يعني جدربي حزبي شعبي جدربي وانجي قالك كوم دنجي هنا ده كوم دنجي هنا تتخوازي اوك بكي تتخوازي جاليه كيفا اوك بكي يعني فانا نافندي بكي yani ev navendibun şu ev tişte kutu da beje ev navendibun şu em beje hafta sal ve haşta sal bu Suriye ile Irak'ı ha bu to evkek nani to jibuna PKK'in juda to demokrasi ki şu tişte kitin bu yani ev sebebi kutu Irak'ı helveşan ev sebebi kutu Suriye helveşan o müdahale kır goya ev bu goya em beje hükümetin navendi habun o PKK'in juda kabul nedikir ma fi wannet dawan goya demokrasi dani و تدگو برای همو پیکاته اکو بفن بگیجن خواه ما فی خواه اتبیو هوای گویا مداله کر تا آن هم میزدی که بروا جیوید نکاج ناو دیگه با yani eri راست yani جوی آلیوا اوکه جوی آلیوا دا از اوک نابینم از گوتنن اوکو گوتنن توم باراکو ترامپ روجلات نابین از پیکان نابینم yani لالیه که ایرانی کرن لآلیه که آنها بوان را رکفتنه که امضا کرن بکیراج بونا کی ایرش ایرانی کرن دنیا عالم زانه و بخوجی ترامپ بخوجی دبیجه yani اجریه اسرائیل دا کتم سر دخوز اسرائیل دا اسکتمکی و مجاری ام پچکی بر هف بینن داویه کدام ما ام بس ایرانی رکفتنه کی چید کی ایرانی را اما نو رکفتنه دا اسرائیل تنه ممکنه که رکفتن پک وره yani جبروی هوای جبروی هوای راست اوکی yani گوتنه وان izah کرنا گوتنه وان جبون هم زحمته yani هر yani تو وانا منافقن مرو بوا باور ناکه راست بوان نباورم yani. Berivan tişteki ve saate gotun nal başuri Kurdistan tuzani notus siyavrda hükümetek heye u heremek fermi de makazagoni da heye u lüveri arteşeke ve heye her usa parlamentoya ve heye yani vek dınava kevane da dibêjim parlamentoya ve heye و همو دم و دزگهن yani محکمه هن دارزاندنه حبس هی همو دم و دزگهن دولتی لوی داری هن لی تشتک هی ev nel gor pivanı cihanı nameşin lgor ve nameşin hinci liser xatin em bejin aşiriye demeşin ya jî dubeşiye demeşin belki em küçük ne binin liser dubeşiye demeşi beşik aliye talabani u yeneki yani yektiyan içtimani beşek jîle aliye barzani u
Partiya Demokrat demeşi û niha hemû Kurd şîretan dikin lê şîretê Kurdan ji bo Kurdan derbas nabe. Yani tedî Kurd dibêjin yekîtiya xwe em qayîm bikin, bila pêşmerge bûn, yek artêş, heta hemû beşên Kurdistanê em karibin di nava kongrekirina tevî de werin ba hev. Ev daxwazê pîrozin jî. Ne ku mirov piçûk bibîn, daxwazên pîrozin. Lê ji dervê Kurdan mînak tombarak jî şîreta li me dike. Trump jî şîreta li me dike. Heta yekcara guhê me kaş dike dibêje we sîlahê me dizîn. Kurd çima mecburî şîretên tombaraxin yan jî yên dewletê dinin? Çima yekîtiya xwe nikarin çê bikin? Yani ev piskerek yani her tim de jiyandın yani demek direce yani Kürt nav gelde yani tu kire bağıvi hemi kes dibeci ki Kürt bila bibiyek. Ali siyasici olsana yani tu millet siyasici kene kereci bağıvi dibeci yek bu yine Kürda peviste Ali PDK'ci olsa dibeci ama dema hatun cemhev bun çenabe. Yani piskerek koy o sahi. Evci aslında piskerek keneke bağırdım tefas beji. Yeneke me şaşkort kusuri mezenekin. Yani piskerek berjivendi heye. Yani Ali ideolojik o berjivendi per o sadbejin ya peştik evi. Yani iro yani siyasetmenlerin Kürt eko ve meselede yani demek direj şoğline anji usa ve reber deditin ve alide mesela nayencem em iro başvuruya Kürdistan'ı binerin mesela hinci hükümete xanı karava bike yani her du partici Kürdün Kurdavarine tu bejivan jibo gele Kürt hatine avakirin ama gerek berdel cidan. Yani gerek berdel cidanı ama yani Ali yekbuyinde naye berhev evci çıtını hem kez şiretametke. Jiberku em nabniyek yani jiberku siyasete me nabiyek ve jiberku vek netev iradeke me usa vek netevi tev nageri evci dikarı ku hem kez şiretemebiki yani dem Türkiye'ci şiretemetki anji me tehditdiki o ton barak me şiretdiki me tehditdiki her zede usa em yevannek anji em gor siyasete xwa tev bigerin çıtkin erişmetkin. Yani işte olsa yani eko anha roşlata navinde yani eko dibejin ya deskeftiye me em dikaribin bi parezin hevce em yekiti ava bikin. Ev yekitici yani berjivendi edip parti siyasetmedar berjivendiye xwe naparezin. Yani em aşirtici dinerin rastiyeke me heye yani başarı mirov bineri olsaya berjivendiye partiyen edi yani ves hastalığı duyamin de kurdan nabıdciyeki. Ve ki dici yani siyasetek be irade yek irade yani hevceye mirov wana ava biki ez bawerim kes nikare şirete majı biki yani ye hatta şirete ma bikin ye ben kahün çi de fikirin ka siyasete ve çava em bikaribin Yani gortev bigere xwezî başûrê Kurdistanê mînak herî baş e demokrasiyê bûna. xwezî Weke çirayeke li rojhilata navîn hemû cîhanê bigotana hûn dixwazin demokrat bin li başûrê Kurdistanê binêrin, hûn dixwazin pêşeng bin li wêrê binêrin, hûn dixwazin rewşenbîr bin li wêrê binêrin. Xwezî wisa bûna ne ver? Mirov dixwast yani. Yani mirov dixwast û dem cihan jî yani eko rêveberên cihanê jî mere ustad bêjin yani derdikeve kamuoyu jî ustad dibêjin yani hûn çi dixwazin Kürt çi dixwazin yani wek netev îradeyeke we çi ye hûn çi dixwazin hûn çima nabin yek ustad bêjî yê dî ustad bêjî yê dî usta tev digere yê dî usta tev digere ev parçe bûyîn alî cihanê ve jî bênasekirine me xeteriyê dihêrin. Suat niha li başûrê Kurdistanê her çiqas em naxwazin wê nîqaş jî bikin. Yani em dixwazin ku qene bi qanûnên heyî Iraqê em pê bawer bînin yani nika makezagonek heye, makeyasayek heye û ev jî bi destê Amerîkayê hatî çêkirin. Amerîka dema piştî Saddam Iraq îşgal kir, li wêrê kanûnek danî
got serokomarê hertim ji Kurdan bi Herêma Kurdistanê pîvanê wê danîn û got li vê dere wê artêşik hebe hev ji petrolê sedî ew qas ew ê here başûrê Kurdistanê û sîstemek ava kirin. Niha gelek siyasetmedar vê nîqaş dikin bawerim rastiyek wê jî Fehîm Şık mamoste wî jî doh millê guhdarî kir vê dibêje ku xeterek li hember Kurda heye û êdî ev bi dengê bilind dengê helê tê gotin yani dibêjin ku li başûrê Kurdistanê xeterek heye. Wek tu zanî di mesela Kerkûkê de jî agir bi kezava meket û hemû Kurdên cîhanê rabûn ser piya ku me wêrê wenda kir niha jî heman xetere heye. Dibe ku dîsa Kurd wenda bikin. Ev xetere çi ye? Mamoste Fehîm Şık vê dibêje ku Tom Barak di dema şerê Rojava ev yek got. Ez federasyonê naxwazim. Lê li Iraqê federasyon heye. Tom Barak niha hemû dek û dolapê xwe li dora federasyonê diçû tê ev hevdîtinê dawîn jî dibe ku beşik ji wan bi. Eşkere gotibe an ne gotibe dibe ku ev ji bo hînbûna wê yani gavên destpêkên dibêje ku ihtimale ku li Iraqê ev awayê birêvebirina federatîv ji ortê bê rakirin û Tom Barak wek Amerîkayê eyaletê ferz bike û artêşê jî bike yek artêş. Bi te ev mümkün têkana? Yani ya bu amın niha ne pekane. Yani mesela İran'ı hatta çareser ne be yani zelaliye ki kumerif İran'ı ne bine İsrail mijar İran'ı berdam ki mesela yani o mijar hatta zelal ne be bu amın merve ok ne bine merve nikar be em bejin politikayın Amerika ya hezin hegemonik ev jbuna ev sey velat edin ev çbe jbuna Suriye jbuna Irak jbuna Türkiye çbe merve nikar tişteki beje o ez rekeftina ku ana hanna bera ok da hatiye çekirinci nabera Amerika ve İran'ı da hatiye çekirinci bıça havayı merve lemeze bike merve pekan nine ko ev rekeftin berdam bike çünkü pişte avkasa bu yere İran careki İran'a berenine yani ev rasta ana ha vekil ser piya xuyaya hezek busa xuyaya le mejin derbên ku hatiye lê kirin ez ne bawermiş xwe demek ki dirêj bejin civaka İranê wekî civaka ewkê nîne wekî civaka Tirkiye nîne wekî Iraqê nîne ku ew bive ew neheqiyên ew problemên nebûna demokrasiyê ku welatê xwe qebûl bikin demek dirêj em bejin İran li ser piyayê bi hemû pêkateyê xwe va yani tenê em bejin mesela Kurdat Kurd tenê nabeluj na İranî Tom Barak Tom Barak jî Trump jî wek te fikrî lê ne were ya yani muhalefetê Kurd wêrê tune ye yani hemû baweriya xwe bi wê anî gotin ku em ê li İranê xin İranê têk biçe muhalefet û gelê ku li hember İran ji rejimê wê rabe ser piya ji her demê bêtir qelstrana bêtir niha bi hevek hele jîn bûne hesin rejim ji her demê bêtir qelstra bu amin yani tu yani rejim hatta ni ana heza ve çibiye ne mümkün e jinaha peva bu heza xo ew heza xo dikaribe bu parêze û ew heza ve tineji yani ew rejima ku tu dibêjî qez ketiye pişta Amerikayê danî erdê Amerika mecbûrî peymanê kir ez wisa nafikrim ez bir havayı nafikrim ez bir havayı nafikrim yani rekeftin etmeze bike yani daxwaza Amerika ve daxwaza İsrail'i mesela evke bu mesela çekin navokî bûn nuklerî bûn yani ji bûna wî hawayê daxwazek bir havayê bû niha li gora rêkeftina ku ana tê gotin ew rêkeftina çi qas pêk bê ew berdewam bikin neket ji wê haliva ku gumanê min hene ti kes jî em bêjin hêzên bi taybetî jî Kurdên İranî ji wê hawayê nebawerin yani bawer nekin ku ew rêkeftin bi ser bike û berdewam bike xwe li wê gora jî amadekarî dike nexwast wê rejimê tamamen ji ortê rak yani evet alternatif destpêkê da mesela destpêkê da tiştekî wisa ne da berxwe hedefa wan ne guhertina rejimê bû guhertina rejimê bû hedefa wan guhertina rejimê ku rejime ew eva İsrail bû İsrailê got ez ê têk bibim wê
نه دخواستن دگوتن ام دخوازن کسی که ای به مرا بخبتن ام لإيراني ببینن يعني او کسی حتی خوازی نه اكو انا هاد دستلات دارن یا جهنه کی دن کسی که ایت کارب به مرا هفکاری بکه مثلا گوره برجواندی وان که مرا هفکاری بکه انا هال گوهرینا يعني نهل وشاندنا رجمیه و گوهرینا ریوبریه اره يعني نخواستن هلوشين مرد کار وصابجه اما يعني وقت صادام ارتش نکت ویری گاو بگاو نچو سارای وان بسر ودا نانی خالی و هدف کوسا جنین بو يعني اجبونا صدام جي سريع اولي بي هواي نكرن يعني بهزن بجاي نكتن اوكي نكتن عراق سريع اولي جوردا لي خصنيكي بهواي بتشكن هواي العراقي خصتن يعني از اوكي نبورم يعني مساله حتى ايران چاره سر نبه توم براق تشتي كنت خوازه العراق بك تشتي كنت خوازه لسوريا بك تشتي كنت خوازه لتركيا بك از باور ناكم نزل علن يعني او هفديتنا دا مثلا انجام وان هفديتنا راست اوكي كتنه دانه كي لبر دست متنه يعني بجن او جوينكو ب اوكي راحت كردن بريفابريا خواسر ارو جوا و اباشور راحت كردن هجه انجام درباره انجام يودت اگاهي راست تويتك بار بكربو یا تشتگی اوکتنه مهم اوه yani tom barak çıtxwaze bira bixwaze yani berje tiştê ku tom barak tiştê ku hêzên navnetewî ya jî tiştên mîtîngerên Kurda kuş Kurda dixwazin çi dibe bira bive mühim ew e a giring ew e ku hêza Kurda xudkarbe xud ser piya bêle Kurd jî ji anaha hevala bêrîvan jî ew kir nîqaş kir ku Kurd hêza xwe bikin yek politika ekwane gişti hebe politika ekwane yekgirti hebe lehembere evka yani lehembere hezin hegemonik ji o lehembere mitingeri xoji mühim olan eve kutu ki hezbe ki xortbe hem mesela lesahay aliyen evke lesahay aliyen evke aliyen çektari vaji aliyen civaki vaji aliyen xoy pergale ka breve birni vaji و همش جالين دبلوماسي و تشكيجا عليفا كي خرط به دا خواصي وي بيك بين جبروي هواجي توم برق اوا خواست نظام سروك وزيرن عراقي نو فيا خواست با من نگرينگ پدويه كردا بچه هيا گره خلوي گوري ساز بكن و جبنا كو دنگ كردا بي قبول كرن بي او كرن لازمه كو سياستك وانا نتوي بلگه وانا نتوي بي اشكر كرن به پرچبونه به قطبونه کرد دبکو دنوا اوکدا دنوا شر و پفچونن و سیاست و پولیتیکای روجلات ناوینا دبکو آنها دستکفتی وانی کو دست وانه دبکو هندا بکن دبکو yani tiştin ku em bejin vi 20 sale vi 30 sale dest wanda debe ku ew jî herin lê ji bûna ku neçe lazim ez ji her warî xwayê pergalekî bin xwayê sîstemekî bin li hember hêzên hem mitînger hem hêzên hegemonik a girîng ew e bi amin a ku ew şert û merca diyar bike hêza te ya qadê hêza te ya dîplomasiye jîrekiya te ya ewke jîrekiya te ya siyasetê de ye manevra te ewke ne manevra te siyasiye yana از نباورم کرد جنها و پیوا به تایبەتی ji rojava û başûr ew destkeftiyên ku bi dest xistine ji wan gav paş ve bavêjin dibe ku henekî dem dema şenekî alî bavêjin tu dixwazî gotina xwe ji bîra neke Kurd şunda gav navêjin lê dibe daxwaza Kurda û rastiya cîhanê newekeve niha çima newekeve yani mesela Kurd berî 10 sal yani berî 10 salê dawiyê Kurd dedi herkes de ayarı xuda bu. Yani mesela ambejin li Rojava bahse Kurdan ne da tekirin. Yani beri şerri Daiş'i Kurd leri hebunu tünebuna ve vekev. Ne da te bahs kirin. Li başuri Kurdistan eji pişti enfalu Halepçeyi ku lüveri paralel 36 qedexeya esmani hate ilan kirin. Li her çıkas serhildan hebun her tüm ji baba berzani bigir hatta îro li başûrê Kurdistanê serhildanek hebû û caran wek di wê peymana Cezayirê de heftê û pênca da hatin ba hev û têkçûn çêbû serhildanek tüm li wêrê hebû lê di piştî şerê Daişê hem li başûrê Kurdistanê hem jî li Rojava bi giştî jî di nava hemû Kurda da pêleke bilinda hem mêrxasiya Kurda derket yani em bêjin egîtiya Kurda derket pêş hemû cîhan Kurda wek şervan wek kesên wêrek
و کسین پارازوان رومتا مروواهی هات دیتن هیچ وسایه یعنی مثلا با عالی خردبونا خو توم برخشی دبیجه ترامپ بخوشی دبیجه دهان هف پیوین خدا گفت کرد جهاتینه کرد اگیتن ev ani zaman li ev piştî şerê rojava û guherîna li rojhilata navîn şerê Îranê jî têda pêşveçûna İsraîlê hinek tiş guherandin di nava vida xetereya li hember Kurda jî heye yani Kurd êdî mecbûrman mafê ku di destê wan da biparêz mesela li rojava çi bû خسریه که خورد هبو خسریه که دبن بانی قصده دا ارتش که 100,000 هبو و پشتی و دستوردان روجلاتا ناوین توم باراق امریکای به خودیشتنا کردان مدید که اف دستکفتیه من گلکش دسته مچون و بر و انتگراسیونی که نها اوجی گلک آلیه و ندیار ویچون heman tiş ji bo başûrê Kurdistanê jî tişt dibe ez ê vê mijarê de ji Bêrîvanê bipirsim Bêrîvan niha Kurd erê wek daxwaz yekitiya xwe em yekitiyê dixwazin yani hemû Kurd vê dixwazin di êrişa Rojava da jî Kurda yekitiya xwanî asla herî bilind lê ji yekitiyê wê da planeka stratejîk jî lazim e ne wisa yani planeka stratejîk lazim e li hember te ku yek gaveke xirab davêje dibêje tu jî li hember wê gaveke stratejîk bavêje ku tu têk neçî ez bawer dikim li başûrê Kurdistanê ev yani tişte mînakek dijî bêjim di cîhanê de tiştekî wisa heye ku tu dibêjî ez bi demokrasiyê birêve dibim herêma xwe û tu müfteyê li parlamentoya xwe dixî yani parlamento ku müftekirî kilîtkirî li cîhanê heye kerimke Na nîne işte psikolojike me ev ku yani sasala eko me wondakê ji xwe ev zihniyeta me hat wondakirin yani pêwîst e yani ev dîsa em tên ser yekitî yani yekitî wek heval suaj ji anî ziman kirin yani vek belgeyek yani hezeke metinger gaveke bavêjî gor wî vek siyasetek her çarparçe belgeyek hebe an yekbûyînek hebe gor wî tê tev bigere anha îro çi dibe mesela me rojava pir wisa nêzik de şopand yani rojava erê rast e her alî de yani milê başûrê Kurdistan jî milê Bakurê Kurdistanê jî alî rojava jî diplomasiyek yani erê diaspora jî diplomasiyek yekpare nebû hemî kes aliyê xwe de diplomasiyek kir ev çi anî mesela me xweserî rast e îro yani mirov şerê rojava çarda sala binêrê destkeftiyê xwe binêrê îro em hatine çaste aslında em nehatine astekî biçûk yani îro destkeftiyên rojava ji pir mezin yani mirov biçûk jî nebîne rast e belkî kêmin yani gor me jî qelsin yani ew jî wekî berê ew hêza yani rastiyeke erê ama mesela destkeftiyek mazinin jî mirov usa jî pênase bike rast e belkî ne gor dilemeye işte şartû mercine usane yani cihan du guhere hêzên metinger du guherin netev devlet du guherin gor wî jî yani destkeftiyê te jî dem tu usa gavên baş te jî davê jî ama destkeftiyek mezin jî hene yani mirov wan jî wisa berçavan da bivîne hewcê yani ev ez bêm hewcê yani rastî jî êdî bê dibêjin ya bê gerekçe yani bê wisa bêhencet bê armanc bê berjivendiyê xwe bên bayek yani îro destkeftiyên Rojava aslında yani destkeftiyên Başûrê Kurdistan dema êrişê ser Rojava bû hat xuya kirin yani gotin yani îro Rojavaya sibê Başûrê Kurdistanê yani mirov wî bivîne yani îro sistemekê Suriye yani hêzên Amerîka dixwazin yani wek tom barak dixwaze tiştek ava bike ama gor wî jî tevgerê Kurd yani siyasetmedarê Kurd politikayê çawa tev bigerin yani wek gotin destkeftiyê xwe
به هفره یک بوینه خود چاوا بپارزن اف بویسته یعنی پلیتیکای استراتژیک yani usta dibêjin ya berderiye dibêjî an hûne derî berme bigirin hûne sat sal dijî destkeftiyê xwe nikarin ere yê bên per çıkandin an jî hûne derî vekin yekbûyîne xwe ava bikin wek polîtîkayek stratejîk hûne tev bigerin û hêzên metînger jî hêzên netevperest jî gor vî tev bigerin yani ev piskerekek dibêjin ya usta dilê me de ye ama gor vî jî êdî yani gel dibêjin ya nerîne xwe dînin ziman gel daxwasta xwe dînin ziman êk ku siyasetê îro rêve dibin çavê xwe vê yani satsala duyemîn de hewce dikin bigirin ew ê hesabê jî bidin yani pêwîst e mirov vî jî pênase bikin. Suat te tüm xwe ber vî Îranê kişand yani mijar me kuda bir te xwe da bir baş e wê çaxe em ê herin Îranê niha destpêka şer wek zanin ne ser daxwaza Amerîkayê çêbû li ser daxwaza İsraîl çêbû herkes viyan baş dizane ku ev şer ne şerê Amerîka û Îranê İsrail ve Amerika jî pir ji me re hev cuda nebîne. İsrail mecbur kir ku Amerîka vî şerî bimeşîne. Niha tiştekî bereva jî wê çêbiye. Amerîka dixwaze bi Îranê li hev bike. Lê İsrail dibêje ku ez şer nasekînim, ez nas nakim. Bi te ji vir şûn da wê ev şer li ku bisekin yani wê çav mesela peyman roja îniyê tê imza kirin. Wê eşkere bi li Cenevreyê wê eşkere bibe. Hinek xalên wê jî niha El Arabiyê de hate diyar kirin. Li ser çi li hev kirin, li wêrê tazmînatên şer hene gelek tişten yani mirov dikare yek bêk nîqaş bike. Lê ev şerê bisekine gelo. Ya herkes diviya da ez bawer dikim ew ken hem fikre yani herkes bi vîya bawer e. Dibên sebebê ku Amerîka li rojhilata navîne pêşî yani daxwaza wî sereke ewlehiya İsraîlê dixwaze ewlehiya İsraîlê biparêse newsa yani ez bawerim tu kesî ku tu ew ken rayedarên ya jî çavkaniyê siyasî angaçtekî giştiye newsa herkes diviya da hem fikre tu kes li dijî vîya tiştekî nabêje ê ku em bijin bi taybetî jî vî şerê vî di sê mehê de ku hat kirin hat xuya kirin ku İsraîl bi tena serê xwe nikare li dijî ewkê bisekine. Dijî Îranê bisekine yani. Di navê de coğrafyek heye tenê bi ewkên bi çekên hewayî bi balafran nikare em bêjin sîstemek ku wê derê biguherîne ya jî derbeyên ku ew sîstemê ya jî dewletê bi yani derbeyê hewce bû lê hemî lê anî serok komarê wê kuşt serokê artêşê du cara kuşt hemû wezîrê wê coğrafik de ez bawer dikim İran dünyada devleta pêncemîn ez wisa bawerim. Yani coğrafyek gelekî ewke. Coğrafyek gelekî mezin û gelekî asay ewke. Çiyayî ewke sert yani. Ji ber wê hewayê ew qasa hêsan nîne û destên Îranê de jî me dît ku çek hene yani çekên ku ew İsraîlê jî rahatsiz bike çekê ku ew baregehên Amerîka jî rahatsiz bike û ku derbel wan bixe ku welatên kendavê ku em bêjin hevpeymaniya bi İsraîl û Amerîkayê ra dikirin me dît ku dikare li wan bixe yani ji wê alî ve hêza ewkê jî hinekî derket holê. Hêza İranê ji derket olê ku dikare çi bike. Piştên vî hewayê piçekî jewketê niha ev şiya jî di nav xwe de kevneperestiyeke xurt ê nîjadperestî di navê de heye di xwepêşandanên Îranê da mesela di ê payîzê da ji bo birçîbûnê û hejariyê ku çêbûn di meha 12 da berfanbarê da di nava wa da şîyî jî hebûn ê ku derketin kolan êk hate kuştin jî ketin hepsê îdam kirin di nava wa da şîyî jî hebûn lê dema şerê İsraîlê û Amerîkayê dest pê kir û li Îranê xistin niha ew jî hemû bûn yek dîs hatin bahev. Ya rast em jin taybetiyeke ew tiştê ku tu dibêje ew jî taybetiyeke civaka ewkê Îranê yani. Yani li aliyekî zahmet e yani li aliyekî em bêjin devletên dünyayê herîn xurt bûma bi ser welatê te de diweşînin tu jî rabî daha nizanim demokrasî û hilweşîna rejîmê bikî hinekî zor he hinekî zahmet he yani tu wê atmosferê da yani em bêjin mînakê wisa jî zorin zahmet he yani mînakê wisa jî tune li aliyekî ew qasa bûma ew qasa êrîş li aliyekî bireger rabe ser piya û nizanim di binê wan bûma de here ewkê bike here
sazin rejimi hilveşine u wan desteser bike u nizanım çi bike. Yani herkes bende tişteki bu havaya daviye tişteki bu havaya pek nat yani. Evet. Daviye pek nat. Ev nay wate ku civaka İran'ı ya civaka İran'ı rejima xo evke. Razıye yani. Ne razıye yani. İroho ez baverim, ez dve baveriye. Tamam mesela ana dınava evkada, dınava nikaşa bir hava işte kirin. Ev peymana ev rekeftina kuatiye kirin. Gene nava şest roza da pek be. Nava şest roza. Herkes ana hali bende ku لبنده که نوا وی شست روز جدا دیسا جیل ایرانی سرهلدان لهمبری دست بکه لهمبری رژیم دست بکه یعنی دبین پلانه که آمریکا و اسرائیل تشتکی بویا وجه بفنه به ام نزانن لی اما ها تشتکی دن هیا ایریشن ایرانی لهمبری کرده زیده بون yani em via bibin. Evet. Lehemberi via ev reaksiyona kurda çibe, ev kurt çibikin ev jî giringe. Ev kurt tenaseri xo em bejin lehemberi İran'ı şarbikin ya jî em bejin betaybeti jî İsrail jve rewşe û jve rekeftina ku hatiye kirin nabera Amerika û İran'ı da. Jî nememinûne ev İsrail ra tev bigerin û berhasile gelekî pirsên li ortaya olê hene. Lehember Hizbullah ya şerê xwe nasekinin. Duyaz Lübnan'ı. İran jî dibêje ku tu li hemberê Lübnanê wî şerê bidî seknandinê em jî nasekinin. Dibe Amerika û İsrail Amerika û İsrail yekin. İsrail wir watê ku gav bavêje ew gava İsrailê tenê em qebûl nakin em ê wekî gava Amerika jî qebûl bikin em ê ew bikin. Em ê vê rêkeftinê bidin seknandinê em ê şerê xwe bikin. İranê jî daxuyanîn vî awayî da. Ez ê pirseke duyemî işte bikim piştrazê peyvê bidim berîvanê. Pirseke duyemî jî ev di destpêkê de em dizanin mesela berî şer ew neqeba Hürmüzê vekirî bû. Petrol daha tefrotin. Li dewletên li nêzî kendavê şer nîm bû. Pevçûn tune bû. Hemû dewlemendên hemû cîhanê bûn. Ew şêx û prensê wan piştî şer ku gur bû Amerikayê kevir li ser kevir nehişt. Armanca yekemîn bû ew ku ji ber ku İranê ew neqeba Hürmüzê girt êdî armanca şer yek tenê ev ma ku divê em wê neqebê vekin. Peki ji wê neqebê girtinê herî zirar kî zirar kir? Herî zîde. Kê kir? Hemû çavkaniyên siyasî viya dibêjin. Çînê zirar kir. Yani hemû cîhanê zirar kir. Petrola nefta Çînê sedî heştê duê rêda derbas dibû. Yani henekî çavkanî jî bi vî havayê dibêjin. Yani a rast yeko danel ber destê metinên herî zêde em bêjin ji girtina kendavê kî zirarê dît yani rast ew tiştê ku tu dibêjî tê ew kirin lê ama henekî çavkaniyên wêdatir ê ku li ber çav na ê wîdatir watê ku tu nîqaş dikî ê ku herî zêde di wê mijarê da ku zirarê dît Çîn bû. Çünkü Çîn aliyên enerjî ve aliyên neftê ve sedî set evke. Hemû cîhanê jê zirar dî ji ber ku rast e ama herî zêde Çînê jî çû 130-150 herî hezarî ama li gora danayên gora anha em îro hatî çi xasî zanî? İro hat heftê û neha varîla petrolê, Brent petrolê. Yani kendav bû mijarek serekeya vî şerî û ew neqeba Hürmüzê bû yani bingeha lehevkirinê. Bingeha lehevkirinê ya sereke. Nihal ser wê hatî lehevkirin li bin wê jî ez wekî we nafikirim. Di El Arabiye de mesela vê dibêje. Dibêje Amerîkayê gotî ku tamam em dikarin hinek tazminatê bidin te lê em wê tazminatê İran em nadin te em ê bidin va welatên kendavê ji ber ku te li werê gelek tahribat çêkire em ê bidin wê. İran dibêje 300 milyar dolarî tê bidî min ji ber ku te kevir ser kevir neşt. 300 milyar dolar ji xwe tiştek hetanî anaha em bêjin hatbûn cemdandin çavkaniyên ew kê bûn. Çavkaniyên İranê bi xwe ne yani. Pereyekê ekstra nadin İranê. İran dava perê xwe dike. Perê ku hetanî anaha em bêjin dewletê kendavê ku Amerîka û hêzên navnetewî li gora biryarên netewîn yekbûyî ku hinekî biryar hatine girtin û em bêjin ew kirine. Desteser kirine ya jî cemidandine bi wî hawayê tê pênase kirin. Yani ew pere bêtir ew pere. Pereyekê ekstra nîne û ew pere Trump dibêje ez nadim teviyan. Dibêje ez êviyan bidim wa dewletên kendavê ku te her li wan xistî îmarat û yedina. Dibêje ji İranê dibêje ew çawa li hev bikin.
çava Dibêjî vî pereyî Evet. ji İran re dibêje ez nadim te. Erê ew heqê te ye, dibê ez nadim te. Ez ê bidim va dewletê ku te li wê derê û xasana bombe teqandin, ez ê bidim wa. والحاصل يعني انا ها اوكي يعني تكس نباورك او ركفتم بسر بكذا يعني باورية تشتنو. باوريام تنك او ركفتم بسر çünkü yani laleki ki rekaftını alin rekaftını Amerika ve İsrail bun rast peşici İsrail bu ama hadi rekaftını da İsrail tine imza İsrail'tine yani ev okey ev dübendiye ki bağımın o rekaftını pek ne yani. Berivan şerri İran'ı ve Amerika'ya da de despêkê da mesela Trump behsa Kurda kir ve niha despê bikin ve sînor derbas kin pişra got na min nexwastiye derbas bikin pişra got ve çekê me dizîne. Yani gelek tiş li pê hev gotin lê divê şerî da niha dibêje ku kê qezenç kir pirseke wisa heye. Amerika gelo qezenç kir an İran'ı qezenç kir an kê wenda kir. Pirsa min li ser Kurdayê. Kurd divê şerî da wenda kirin an Kurdan qezenç kir pirseke bi wê ve girêdayî paşeroja Kurda wê çawa bi. Kurdê çi bikin? Yani em bêjin Amerikayê û İranê li hev kir peyman imza kirin roja îniyê li hev kirin. Wê Kurd çawa bin Kurdên li İranê. Yani Kurt hatta hacı ve dibêjin şoreşi berdewam dikirin yani vir siyaseti İranê ji rexne dikirin gor wî tev digerin ve dibêjin ya neb serhildan ama ve yani guhertine rejimi ji ber wê jî berxwedanekê hebû. Yani şerê İran û İsraîlê yani Amerîkayê mirov pênase dike xwestin Kurda bikar bînin. Wek hêzên xwe bikar bînin wî xwestin ama Kurd nehatin vê lîstîkê. Ji ber ku Kurd êdî hani roşilata navîn ku anha guhertinek tê kirin Kurd vê guhertinê pênase dike gor vî siyasetek xwe diyar dike hêzên xwe gor vî amadekariya xwe dike gor çi ji wî re qazanç tîne çi ji wî re qazanç nayne gor vî tev digere. Yani mirov bêje Kurd qazanç kir an ne qazanç kir tiştek wisa nîne ama Kurd nehat lîstikê. Mirov dikare vîya bêje. Yani gor me wisa ez pênase dikim. Xwestin yani Amerika xwest, İsrail Amerika xwest Kurda wek hêzên xwe bikar bînin. Kurd nehatin vê lîstikê. Îro rast de êrişek yani ser Kurda heye hêzên Kurda. Yani mirov pênase bike İran îdama hîn zêdetir kiriye wekî dî êriştike ama gor wî jî berxwedanekê ji heye gor wî Kurdan siyasetê xwe diyar dike yani dema şerê Amerika Te Kurdê çi bikin yani me piştî vê li hevkirinê wê çi were serê Kurda di rojê pêşiya me da. Yani Kurdê gor siyasete xwe yani rejime wek demokrasî heta destê wan de be yê guhartinê wî berxwedanekî wisa bidin. Yani ê ku me fêm kirî, ê ku çavkaniyê me hatî diyar kirin, ew e ku Kurd wek her parçe Kurdistanê êdî ji yani heta destê wan de be yani bi şer ne bi aliyê demokrasî berxwedanekî û ser wî didin gor wî jî tev bigerin. Yani ê ku me fêm kirî yan ji çavkaniyê me wisa ye. Yani Kurd heta destê wan de be çek nakin destê xwe ama dema êrişek cuda ji bê gor wî xwe jî biparêzin yani ev jî aliyê yani bêjin ya aliyê muravahayê yani ek bê ser te tujgê mecbûr xwe biparêzit tiştek wisa ye yani eko mirov yani me fêm ez fêm dikim gor wî yani ser îdama yani hewceye işte ev jî yek bûyîn. Mesela İranê pir Kurd tê îdam kirin ama em dinerin mesela Başûr, Bakur, Rojava yani ne Rojava Kurdanê yani rast e bertekek heye ama bertekek Kurd nîne. Berteka me nikare wan darvekirina bisekinîne. Rast e nikare ama mirov dikare vê darvekirinê ve aliyê çawa dibêjin piştgirî bidin.
ama qalse vi halde qalse yani az olsa fikrim yani mirov dikarı hin xurttir bike el qasbin belki mirov olsa penasa bike. Ba amın Kürt her deme betir xurttirin. Suat aynı pırsış tecdik emez. Yani pişti kul hevkirin çi bu revşa kurda ve İran'ı çavabı. Yani piştin avkasa iriş hem ser İran'ı. Mümkün ki İran o rejim bıkası beri xurt be. No, az ne bavarım yani. Nerin kurdan metinger mecbur Suriye jdumet gon rejim nemaye eko hatın jitene bi keleşe hatın le nabun khadi devleti. Evana tane na ambejin balafre watının yani rejima İran'ı tekne çık. Jiberi kalstıra ne kalstıra bağta İran. Beri kalstıra Kurda ne kalstıra? Kurda ne kalstıra ama ha Kürt lehemberi nari xo ba amın hin kurttur. Nari wan kalsbiyet. Bene be kalsbiyet. O aslan nav ne tevi yani ez peyvat ezberim. Dvrda dubendi ki na İran'ı her çıkas Amerika ile xist hemu bajarın veran kir prevan anine xwar fabrikayı wa tek birin. Ev tamam. Led heman deme da be navber li Kurdan jî xist. Yani heza lehember Kurda tekne çu. Rast de ama ha İran tutkari beji İran'a dımme beri. Ez bahsa viyatkim. Ez nabijim İran qalse, lehemberi Kurda qalse. Ya jî tamamen qalse. Li gora beri, li gora dımme beri. Yani tu bçahwa jî meze bikil gora dımme beri, li gora seme beri Kürt lehemberi İran'ı ba amın xurttirin. Qet nebeji asla nav netewi da wekî evkite de Parlamentoya Avrupa'da, li İngiltere, li disê cara em bejin civîn hatin çêkirin û hêzên nav netewi hebûna wan qebûl kirin yani. Qet nebeji alîn diplomasiyê da ji alîn evkê va alîn asla nav netewi da ji berê bêtir meşrûtên dîtin û tên qebûl kirin tên nas kirin. Ji wê alî va destê Kurdên Rojhilat ba amın xurte. Ji wê alî va destê wan xurt bû ji aliyê dimma jî yani İran'a dimme berê o a İran ne yeke yani ne mümkün be yeke yani. Yani hep evke jimezet ki terörlerin Kurda Rojhilat navî vatik tuman godarit ki ev xujî vitişte de beşin yani. Ne mümkün yani ev İran. Hazi vecibe yani Kurd beri şer heft parti pozisyona wan parti bun her yekle aliye ki her iki sereki dikşan. Evji mesela Kurd mesela yektiya xu çekirin. Rast yektiya xu çekirin xuj buna vi havajı Parlamento Avrupa'da civini wan çebun le İngiltere Parlamento İngiltere'de ez bavertkim li urji yek çebu. Dese civini wan navnetewil dervay welat çebu jwe ali vaji em bejin hineki ektirin yani deste wan him xurtre yani qet nebe asla navnetewi da herkes dehi zane ku Kürt li urji hene yani. Çavar Rojava hene, çavar Başur hene li İran'ı jî Kürt hene û hêzek wana çekdarî heye, hêzek wana rêxistinî heye û partiye wanên cihêrên hene. Daxwaza wan hene. Hinekî wan ew kirin daxwaza federasyonê dikin, hinekî ji wan daxwaza xweseriyê dikin. Yani ji wê alî va jî em bêjin ew heye. Li vû tevdanekî ji bunê ew heye. Yani qet nebe hêja êrişên Amerîka û İsraîlê li hemberî İranê dest pê nekirin rêxistinên Kurda, partiyên Kurda hatin bahev û ew dan em bêjin daxuyanî ki raya giştî ve parve kirin. Ev rewşekî gelekî erênî bû. Em bêjin hetaniya aniha rêxistinên Kurda li Rojhilat qet natbûn bahev, qet nebe ji wan alî va timêze bikî destên Kurda ji dime berê, sê me berê li Rojhilat hin xurttir û di asla navnetewî da hin bêtir tên nas kirin. û mesela ew da mesela yekîtiyê da mesela diplomasî da Kürt yani min gavadin nava xeberdana berêvan da migo mitîngerên Kurda jî ji her demê bêtir qestirin. Erê zaîfiyên Kurda hene qelsiyê wan hene. Mesela yekîtiyê da hinekî problemê wan pirsgirêkê wan heye. Hinekî tişta hêja çareser nekine bi taybetî jî. Mesela Başûr di hêzên peşmerge din rêvebirî qet nahê qebûl kirin ji wan aliyê ve ev qelsiyê wanin lê qelsiyên mitîngerê wan jî hene û ji her demê bêtir qestirin. Tenê mesela diplomasiyê da mesela politikayên dervayê da ku dengekî wanê yekgirtî hebe, politikayên wanê yekgirtî hebe û derî heta dawiyê ba min vekiriye. Yani di dîroka Kurda da ti demekî em bêjin da asla netewî da Kurd ew xwesa natine xuya kirin, ew xwesa natine nas kirin, ew xwesa piştgirî natine girtin. Li hemberê vê piştgiriya asla netewî da Kurd ez bawer nakim ew bikin. Rojhilata navîn ji destkeftiyên xwe niha dev jê berbidin, ji destkeftiyên xwe niha paşva gav bavêjin. Ez ne bawerim. Destkeftiyê wan hîn şevê bavêjin, em ê çi bêjin li ser vê gotina te? Ez bawer dikim em dikarin vê bêjin. Di vî şerî da Amerîkayê qezeş nekir, İranê jî qezeş nekir.
li Kurdan kazanç kiram dikarim ve bejim. Ez ya bawerim mesela Amerika'da cez seviyete namım yani daviye evkir yani şer li kija coğrafya hat bekrin eko hinna dike ewe yani daviye ewe hinna dike. Na Amerika ji prestijiya ve devleta Ew- ku ew- wek huteki ew- bu her ew- derek Ew bamın mesela Trump mesela Tom Barak'ı ku se gotini wan hev nay girtin da asla cihanı da ku ambejin ew tu graniye ka Amerika nama graniye ka wan Rewş nama tekçûn mesela bu. da NATO'yu da ju onu zanım mijari wan NATO'yu da gelek mijara da yani Amerika ana ha jaliye ki dine ki vate breve bren em ya kabul bkin yani tişte ku Trump dike ne Amerika'yı ve kabul dikin و پلیتیکای قبول دکن و نجی پلیتیکای آمریکا دولت ناوندیه و نه ام بیشن هفکارین و متفقین و ناتو دوی اصلا ام بیشن اکناکه کرنین و گوتنین ترامپ و توم باراک قبول نکن جبروی هوای راست جنه که عالی و پرستیژ ایماج آمریکا ری آن حال عرضه لی اما ها مثلا ایران دا کتبه جوالا آمریکا هنداکر استفلیت نبیم یعنی جوی عالی و لی کرد هر دمی بهتر خورتر tekçûne ke usta zelal şu nexuyaye yani tvrda mesela ji bo İranê jî kes nikare bêje tekçû heta mesela gelek aliyên ku li hember emperyalizmê dibêjin ku İranê qezenç kir li hember emperyalizmê li hember Amerîkayê qezenç kir gelek kes jî mesela wek te fikirin dibêjin ku Amerîka tek neçû Amerîka xurt Amerîka dewleteke hût hemû dünyayê dikare bihêre û li vê dera dünya ne kadar behire li yani xurta yani. wê birêve dibe hemû cîhanê birêve dibe yani bixwaze wek Venezuela serok komarê wê digire bi destê wî û jina wî ji mala wî digire do dike hepsa xwe û rejimê li wêrê diguherîne ya jî hevalbendê xwe tîne ser kar Amerîka ev tiştana gelek kirin erê mesela em bêjin li Afganistanê têk çû wêrê terikand dîsa ji Talibanê re hişt li Iraqê xwest ku go em Amerika em Iraqê demokratîk bikin em dewleteke li gor pîvanê demokrasî ava bikin têk bir Sûriye ku di destpêkê da gotin bihara Ereban ne wisa gotin bihara Ereban ew ê hemû rojhilata navîn bikirana welatên demokrat û pêşketî û ew ê ji vê qirêjiya rojhilata navîn ji van kesên ku wek dîktator hatine ser rejimê em ê vana ji ortê rakin dawiye çûn Colanı yani. colanî hanî sêrî Colanı revkari. û hevkariyeke ku dûrî aqilayê kirin yani belê Yani rasta ana her rewş bu havaya le ev rewş ev be guhertin ez ne doyu bavariyendam vi havaya pekateyn rojlata navin vi tişte kabul nakin yani çava Esad kabul nakin çava Saddam kabul nakin ev Colani ji kabul nakin ve Erdoğan ji kabul nakin ev rejima İranî muktaba Hamenei ji kabul nakin dawiye ek bem ser deshelatdariyê ger ku pêkateyên nava xwe mafê wan nedin wan ger ku pêşketiyên di civakê da qebûl nekin daxwazên civaka xwe qebûl nekin kî bînin jî ew demek bişûna rewş bive rewşa berê û ew bûyî hewa jî nemeşe yani. yani tu dîsa helweşînekê çê Ew helweşînekî çêbe yani ew çi cudahiya Esad û Colanî heye yani. Bir van wek gotina dawîn ez dixwazim dîsa ji te bipirsim erê rojhilata navîn wek beroşekê yani têda piranî jî xirabî dikelin qencî têda nîne hema bêje yani ji destpêkê da ji dema pêximberan da heta îro tim û şer û pevçûn û têkbirin û xwîn û li wêrê berdewam kiriye yani wa demek ku mirov bêje ku her tiş baş bû aramî bû gelê wêrê di nav dewlemendiyê da bûn dedî duya gumrah bûn herkes di nav kêf û eşqê da bû tiştekî wisa nîne ji bo me Kurda bêtir yani ji ber ku me got di vê sed salê da taybetî ji bo Kurdê Bakur dibêjim rastî jî mirov vê sed salê dikare bêje sed sala têkbirina zimanê Kurdî me dikare bêje sed sala tunekirina hemû pêkateyên ku li Tirkiyeyê wa milletên ku li Tirkiyeyê
مرۆڤ dikare wê bêje lê niha hêviyek jî geşt Suaz jî di axaftina xwe da got Kurd êdî te jî got li hemû çar parçeyê Kurdistanê têne naskirin û pêşketinek jî heye wek daxwaza dawî tu dixwazî çi bêjî mesela ji bo Kurda gotineke tena dawiyê hebe tê çi bêjî Yani eko ve yani em ve de saate penasa dikin ve satsali edi Kürt yani hezen metingerji hezen netev peresçi ne karı bimpe bikin. Mirov vi dikare beji yani Kürt ve demi netine roşlata navin bi cihane hatiye nasin ev cihane hatiye nasin ju ne hezen metinger o hezen netev peres ne gel yani gelin cihane hatiye nasin o serhildan o berxodan Kurdan hatiye ditin ve mücajrette hole ki edi kesne karı ber Kurdan begri netev Kurdan begri Kürt bu netev bu ne xwa bi zimane xwa bi çanda xwa ye peş bikeve o ji bu peş ketine xwa ji ye berxwa bide. Belê bi va gotinê tenê dawî em dixwazin xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazin belê temaşevanê hêja îro me sedsaliya Komarê û Kurdan nîqaş kir sibê bi mijareke nû û bi mîvanê nû ra dîsa em ê li hemberî hev bin niha êvar baş bi xatirê we